Şert û mercên tenduristkaran di rojeva partiyên siyasî de jî cihê xwe digire ku di vê çarçoveyê de Partiya Deva ya Şaxa Diyarbekir ji bo ku balê bikêşe ser şert û mercên giran û zehmet a tenduristkaran li ber Nexweşxaneya Selahedîn Eyûbî ya Diyarbekirê civîneke çapemeniyê li dar xist. Di daxuyaniyê de hat amajekirin ku li Diyarbekirê ji destpêka pandemiyê ve rêjeyeke bilind a tenduristkaran tûşî vîrusa koronayê bûne. Berpirsa Polîtîkayên Tenduristiyê ya Partiya Deva a Şaxa Diyarbekir Melîs Kandemîr bang li desthilatê kir ku xwedî li tenduristkaran derbikeve. Zaten du sal e îzin nadin wan. Salê çûn nedan îsa nedan bundan sonra artık tükenmişlik e. Yanî hem personel hindik in, hindik personel de divê min re başî çêve, başî çênabe werê. Ê hene jî ew herin. Lê Xwedê çimkî dibêjin ê di şoxil nanekê sedî de 80 nexweş in ew jî koronavîrus ketine. Yani ji bo wê gerek başî çêve. Hikûmet alî salix çalışanê tiştê baş çêke. Derbarê rewşa tenduristkaran de nûnerên tenduristkaran jî amaje dikin ji dêvla ku desthilat şert û mercên tenduristkaran ên giran ên kar baştir bike, Berovajiyê vê yekê barê wan girantir dike û ser de jî nikarin bêhnvedanê bikin. Yoğun bakım yatışları %90 aşısızlardan oluşuyor. Sekreterê Jûra Bijîşkên Diyarbekir Mustafa Mesut Kaya dibêje, wisa bidome dê di warê tenduristiyê de di pêşerojê de qeyranên nû rû bidin. Elbette bir gün tıkayacak sağlık sistemi. Zaten bugün. Eger rewş wisa bidome dê pergala tenduristiyê bixitime. Sala borî jî di mehên tebax û mijdarê de rewş wisa bûbû. Divê rexne û pêşniyar berçav werin girtin. Barê tenduristkaran gelek giran e. Beşên nû yên lezgîn bo dermankirinê tên vekirin. Bi vê yekê ve girêdayî divê tenduristkar jî werin zêdekirin. Derbarê hejmara tenduristkaran de jî bal hate kêşan ku li Tirkiyeyê gorî welatên pêşketî hejmara tenduristkaran gelek kêm e û li gel vê tabloyê jî 650,000 tenduristkar bêkar in û di rewşa niha de jî pêwîstî herî kêm bi 50,000 tenduristkaran heye ku desthilatê heşt meh in tenduristkarên nû wernegirtiye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.